Şamiya wî erke ew hewa Mehmed Emîn e. Ew gundî Redkiye. Ew gundî Redkiye ne wisa? Ew gund ana bavê Koseyî em hatine Ozatê de yerleşmiş bûne. Ha yerleşmiş bûne. Wek em yerleşmiş bûne ê te re bijim piştî Eslam birayê xwe ve ara wan de çi tatsizlixî çêbiye wir bar kirine. Eslan wan xeyîdiye hatiye Îranê. Belê. Hatiye Îranê bax Îranê. Eslan Îran Rûsyayê de. Eslan miriye ez bavê mirine. Eslan miriye. Kurê Eslan Mehmûd miriye. Kurê Mehmûd Mistefa miriye. Îranê şer kirine ne wisa? Na na şer na na. Yani ew qas sal mane wî wan welata de. Ê te re bijin kurê Eslan ê te re bijin min te re got ez hatime ewê me Teyîb Teyîb miriye. Te kurê Teyîb Xelîfe Hecî Îsmal miriye, Hecî Mehmûd miriye, Hecî Mehmed miriye, paşê göçê Tirkiyeyê kirine. Em wata göç bûne hatine, em hatine derbas bûne îşte Baybûtê. Em Baybûtê qederekî mane, piştî wî wê berê qismekî mêr eser mêrê Koseyî tenê dojin. Qismekî mêrê Koseyî. Kalkê min Esed hatiye tevî Hecî Huseyn. Hecî Huseynê Hemzo heye wira. Ez zanim, zanim cînarê min. Ha, ha Hecî Huseyn tevî kalkê min Esed hatine Erciyê. Erê. Kalkê min Mêralî tevî birê xwe, tevî apê xwe, zuriyetê kurê kalkê min Xelîfe, zuriyetê Elbaqî Eyîb, Bawa, evana jî Qaqizmanê de yêleşmiş bûn. Ez em ya zanim, ya zehf min zanim. A baba me söylüye em ê din jî em hatine. Qismek Erzirmê de maye. Erzirmê aniha gundek sax ê me ye. Gundê qewmî me Goma Laz jê re dojin. Navê gund ne? He, Goma Laz jê re dojin. Erê. Wira qismek hatiye Qere Çoban ew jî balî Erzirmê ye. Em zanin. Wir maye. Qismê dinê jî em çûne Mûşê. Em çûne Mûşê. Hinek xoşgeldiyê dane. Nîvê Koxacê ye, bosta kem bigire hema gişk e. 300 mal e bigire hema 15 20 30 mal ne tê de gişk e. Evana xaleb. Eva jî mêrê Koçeyî ye. Yanî aqûbeta mêrê Koçeyî aha çêbûye.